Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Emel Elî di koşeya peyvên bê sînor de li gel we me. Îro em ê li ser saziya Enterpolê biaxivin. Enterpol gotineke îngilîzî ye, tê bi wateya Polîsê Cînaiyê, International Police. Navê wê yê temamî Saziya Asayîşa Cînaiyê a Cîhanê. Ev sazî sala 1923 an de çêbûye. Navenda wê ya fermî li bajarê Lyon li Ferensayê ye û çar zimanê wê yê fermî hene, îngilîzî û ferensî û îspanî û erebî. Saziya Enterpolê ewa saziya herî mezin di nav saziyên asayîşê dinyayê de ye. Armanca Enterpolê. Armanca vê saziyê ew e ku alîkariyê peyda bike di navbera saziyên asayîşê li cîhanê bi tevayî, ji bo tewenbara bigihînê ber destê dadgeha. Herwiha alîkariyê didê tevayiya saziyên asayîşa di warê fenî û meydanî de û tevayiya agahiyan ji wan re pêşkêş bike. Ev sazî dûrî nerînên siyasî û îdeolojî û têkiliyên navdewletî kar dike û li dûrî warê cidabûnê di navbera ol û neteweyan de ye û karê xwe dike di bin siya Îlana Cîhanê ya Mafê Mirovan de. Heykeliya Enterpolê, 190 welatî endam di vê saziyê de hene. Saziya Enterpolê ji Cimîya Giştî, Komîteya Tenfîzî û Emana Giştî her wiha ji misteşarên Komîteya Dibit Melefat li Enterpol pêk tê. Her wiha heft nivîsgehê îqlîmî yê saziyê di Saziya Neteweyên Yekbûyî de û di Yekîtiya Ewropa de hene û di her welatekî endam de navendeke Enterpolê heye.